Ez hatime cihek gelek xweş, ev der Hewlêr e. Hewlêra xweş, Hewlêra aram, Hewlêra bê problem, bê problem û bê pirsgirêk. Lê îro hinekî hewa heye, ba heye, sar e, serma heye. Ez hatime ku derê? Temaşevanên hêja îro ez ne li kar im, îro înê ye. Lê ez hatime min dest daniye ser mezraa dostekî xwe yî gelekî hêja û gelekî bi qîmet ku ez pir jê hez dikim, hûn jî pir jê hez dikin lê ez nabêjim kî ye. Min dest daniye ser baxçeyê wî, mezraeyê wî. Em ê niha biçin binêrin ka di mezraeyê wî camêrî de çi heye. Bawer bikin eger ew bizanibe xebera wî jê tune ye ku ez li mala wî me. Maleke pir xweş e, ez ê nîşanî we bidim. Lê eger niha pê bihese ku min dest daniye ser mala wî wê yekser rabe ji mal derkeve wê bilêta xwe bigire, tîkêta xwe bigire û bifire were vê derê û bêje Dilbixwîn tu çi dikî li mala min? Ez ê niha nîşanî we bidim. Werin em biçin baxçe binêrin di vî baxçî de çi heye. Tu çi bixwazî heye ji xwe re hesab bikin ji darên zeytûnan bigirin. Darên zeytûnên Efrînê ne. Yanî ji Efrînê dar anîne li vê derê çandine. Darên mişmişan in, darên pûrteqalan in, darên lêmûnan in, yên hirmî ne. Bi rastî jî yanî ceneteke li ser rûyê erdê li vê derê li Hewlêrê. Cihekî pir xweş e. Min got Hewlêr aram ez vê ji we re bêjim ji bo kesên ku ji ber girtina balafirxaneya navdewletî ya Hewlêrê û balafirxaneya Celal Talebanî li Silêmaniyê geştên ezmanî hatibûne rawestandin edî geştan dest pê kirin. Yanî îro sibe edî kesên ku li vê derê asê mabûn dikarin edî bi riya balafirxaneyên Kurdistanê biçin biçine Ewropa. Yên ku li Ewropa ne jî dixwestin werin vê derê ew jî dikarin edî werin. Yanî edî ezman hate vekirin û ti pirsgirêk û problem neman. Ka derbasî bexçe bibin, bibînin. Baş e. Tamam. Tu zanî ez behsa kê dikim? Nebêje ha. Tu zanî ez behsa kê dikim? Na, tu nizanî. Kes nizane. Okey, belkî tu zanibî. Rojeke pir xweş e. Êdî roj wê hêdî hêdî biçe ava. Îro bi rastî hewa cew gelekî xweş bû. Îhtîmal e sibe baran bibare. Lê îro pir xweş e. Ewr e hinekî li derve. Hewlêr yek ji rojên wê yên xweş e bi rastî îro. Ev der gerek e were paqijkirin. Min got gelek gîha ye. Van rojan kesek wê were vê derê pak bike. Ev dibînin ev çi dar in. Yani demekê din em ê werin edî ji vir pûrteqalan bibin, lêmûnan bibin, hirmiyan bibin. Min got em ê zeytûnên vir bixwin. Zeytûnên Efrînê ne.